cara ji bîr nakin. Çi cara qema giran ji bîr nakin. Çi cara qema giran ji bîr nakin. Xemekê li me da Tu ku demekê li quş de peyda Xemeka giran geşte milêt me babo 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 Heke ev çiçek bezir bin dê bi xwe çend sal û zemanan digeriyên. Belê bi eshabiyê bezir bûy. Bi eshabiyê bezir bûy. Sedam û kizem û te ku dilê lavan e binax kew. Te ku dilê lavan e binax kew. Heta dimirîn biran goş bîr nakew Heta dimirînin goş bîr nakew Îşçilal meydana heşrê dê destê me giribûn Dê bi ser bilindî bi ringo dayne xwarê. Hing bi xêr bên ser çava se serin bên em îş memnûnên goyne ku hingoş hemi salê wi wextê bîra me tête ve. Hingîş îşçila çi ca mirovê me kes ji bîr naketin. Ev e ya we ne ku kes ji bîr ke ve êciz yeka zor zora mezin e ve xemeka giran e li milêt heme heme bisilman a. Ez Xecîca Reşîd im. Ez ya Kanîbûtî me. Cemîl û Şekrî xalêt min in. Şehab û Meslîm kur xalêt min in. Mala min taze ya li diyana ne xwe heca em quştepey bûn. Em quştepey bûn wextê mirovêt me girte em birbûne Cenûbe. Li Cenûbe re Em ê tîne Quştepeyê. Quştepeyê em pênc sala li wêrê bûn, pênc sala mirovê di me dige me de bûn. Piştî hingî ez pêdekê zû ez hesta me ve mirovê di me xir esker bûn ve wekî dîn abim. Mirovê di me xir esker bûn li derê bûn. Ez çûm min me hindek bizin hebûn daş me nav bizina. Ez tarî bû saet çarê spêdê bû ez çûm ev jê min gote xezûrê xwe heste ve. Eskerê pir dewrê û dewrê gund de bûy. Gote min bi xor te here mala Şêxewan ka çi heye çi niye. Wela min ji xor de ez çûme mala Şêxewan ez çûme wêrê ku eskerê pir mala wan bûy. Êkê digotê Welî Delhaş cêgirê Sedam û Kesay bû. Êkî jî digotê Barzanok bû. Sê çarek bûn û wet muhîm bûn gotê emirê reîsiye dên got bi erz û eyal ve bin gote Şêxe. Şêxe gotê erz û eyal dil bin xaniyê dixwe bî em bin xaniyê dixwe ne bi Biçûk bin xaniyê dixwe nayêne derê. Hûrey! Ke şêxe jî gote erz û eyal dil bin xaniyê dixwe bên. Em emînê teqmetê ne. Hingo em ê di berdiya cenûbe. Heft sala em ê li cenûbe bûn. Hingo em ê di berdiya cê manê û nemanê. Hemû rojê sê çar nefer ji malê di me dimirdin. Hez kes di qebristanê netate ve. Çîş mala xwe çi derê de bezir bî diya to xwe tamê bezir bîten. Çi rojê we nebû ku sê çar nemirin. Em birbûne mera cûceyê. Hile, Kerbela, Necef, her sê çar maleka vê bûne ciyekê. Yanî malê feqîr û jar havêt bûne ciyê ciyê we ku yê mezin nezanin qisa bo vegerin. Her hindek ber bûne ciyekê. Wela pênc sala, şeş sala, heft sala li Cinûbê bûn. Paşê gotê gotê gote reîs û ke Sedam û ke Sey ev e erz û eyala vena hewiyê xirdê vebiriyên. Em hez kirin me benefşî male. Paş em îna nev Quştepe, Quştepe ji pênc sala em wêrê bûn. Rast pêdekê zû eskere dewrê gundê de. Wala ez çûme mala şêxan min gotê ka da xwe çi ye çi niye. Xezûrê min gotê xor de here wêrê ew dizanin ka çi bûye. Ew îş spêdê zû feqîra mirovê testayê dibû xwe çûne şolê du tiyêt min çûbûne şolê yek derem vê bû her dika çûbûne şolê Pir kosterekî bûn çûbûne şolê ser cadê ew koster gird bû. Zahent li mirova dadabûn hindê dadabûn destê tom dest milkê nanê gêrê dabûn xîn kosterê vebû şerê xwe kir vebû gotê me nezanî ku dixwe ve çi ve bû hatîne gotê dêngo girîn dêngo beyne cê manê û nemanê hing dê jîn li Kurdistanê wela feqîrê wan şerê xwe kir bû bes çi destê wan gêrê dabûn havê bine di menşoyê de. Kosterî şîna bû havêt bi ser cadê wela heçî çû derê netata ve yê bêcamê bû yê bi neelê bû yê şelandî bû ji nav cî re hesta ve zavayê rojekê bû zavayê mangekê bû pîremêrdê 70 salî bû biçûkê şeş salî yê heft salî yê digirte çi çû derê netata ve heda girin bend menşaken menşoş ser cadê rêz kiribûn heş nehiyê heta nik malê me heta nik karêzê em çûn wela dîwayê Hevê dîke Welî del Haşê gotê, gote şêxê ya şêx, gotê emrê reîsî ye dên got erz û eyal bibin. Gotê erz û eyal dê li bin xaniyê dixwe bê em erz û eyal nayê te derê em îş dên. Em emînê teqma têne go em ê berdiya cenûbe ma zêrê day ma eskerê day. Miletê me xir eskerê li Kuweyt yê li Besra xir eskerên di çil mekin. Gotê emîrê reîs ye dên go beng. Wala ez çûme ve min negote xezûrê xwe min gote xwe dirist kin. Yanî mala şêxê wan zor eciziye dê ben. Dê ben za hingî hestin xwe dirist kin. Wala xwe dirist ke piçek pê kenîm xezûrê min gote he te bot kene gotê walaha em çoyno nayne ve. Cê manê û nemanê dijminekê wê ye dijminekê wê ye dê me beto em nahêne ve şukir de. Wala gotê here min dek para bîne derê biçûkê min gotê çarê çar şolê yek dînar avê min ez çûm min 500 dînar îna derê me 5000 dînar hebûn min dan evê destmalke kanane min got navê kina gotê esman bab te nehê te li nik erz û eyale be esmane gotê bab gote çû ejdêm kada xwe çiye her dek vêk re çû. Yê dîke ji çar çûbûne şolê ewî sed cadê re gir bûne ena hat bûne ve nehatine ve ewî şû ez çûn. Wala ve jin û zaye ve biçûk e biga weylî weylîyanê bi axir zeman germeke germeke xemeke xemeka tê kes hoj kes niye. Eciziyeka hinda mezin bikonê te gotinê wala gote gotê zadê mixabirê bo helîkopterê kin ku min rem hêlin got kel erz û eyale bike. Wala mixabire kir teyare hat za remî li erz û eyale kir pê jinekê têre rojê vebû mirovekî gulek lê piştê kef pîrejinek birîndar bû çend çend birîndar bûn bê ser û ber bûn wala heta saet 12 we bê ser û beriyanê bû yê me şo pir kir û çû bû nehiyê me şo pir kir û çû bû nehiyê kes hoj kes nebû ka ka çi ye wala şêxî ji ber şêx berde nek cêb qiyadê derk vekir ku dê siwar kin min me şoyne na derkê cêb qiyadê vekir gotî ya şêx siwar be şêx derka tirimpêle pêve da gotê milê xwe bişkinin ez ê bi xwe bi xwe vekim gotê gotê Hefs û zîndan zor bi xêr in, bes zor zorîş zorîş ya qurs û giran e hefs û zîndan. Nexwe îşila faydê riha wan e tê de em pişêmanîş nîne. Me hezar car şîviye li wê mirova, îşila roja qiyametê em îş li meydana heşrê di gew mirova de bîn. Dê me bere nik xwe. Nexwe nexwe hew îşila vê gavê yê li nik Xwedê pêxembera hind mezin Rebê tu wan yê li dîwana Xwedê. Wala şêxê ji cêb qiyadekê siwar ke doza birdin saet êk saetêk meşo xirf rêkeftin bi erz û eyala bi dû raçûn jinek cîrana me bû kurekê wê heft salî bû êkî şeş salî bû dû meşo robezî gotê bes kurêt min bîn nexarê bavê wan vekujin wala hoqûnke xedarek pişta wê jinê dada dev û dev cadê dada ev didanê tê xirş kesin ji xwe çi eskerekî pênek lê da havête ber cadê. Wala em ji dû menşo re çûn heta nehiyê. Nehiyê hew menşo xir wer ragirtin. Xwe da cada dî re beniya Quştepeyê. Di Quştepeyê bûn. Ca hewê çû tanka da hewê çû bermîla da xir dane benîza. Xir da dane be gula da. Li du xwe re xêşken da bent menşo ken. Yê di gundê me yê min cemîê me feqîr heçî çû netatibe bes min cemîê dî zanî dê girin da xwe veşêrin feqîra nezanî. Daçine tanka, daçine bermîla da, daçine kentora da. Zor bê ser û ber kirdin, hind bi wan da dan ku nête gotinê. Xir birîndarî di me şa kirdin. Wala saet bûye duê, duê piştî nêvro rast me şo xefa rêk heftin em du me şa re çûn. Heta nîzîkî, nîzîkî pirdê em du me şa re çûn. Mexreb em gergayne ve em hatîne ve xir keftine ser cadê ve jin û erz û eyale. Gotê kengî dêne ve ne kes bi xwe nan dixward ne kes mêz da biçûkê dixwe. Êk damêrî ji xema da jin daçine ser mixberê çi dewr û zemana jin çûyne ser mixberê cenaze veşêrin wellahî min bêroka semê li xwe dane ez ê çi min cenazê veşarine ma çi ca em dê wê rojê ji bîr bikin em çi ca wê roja re ji bîr nakin ya li me da heta em mirîn em wê rojê ji bîr nakin sê birayê min girtîne êt lêre yanî mala mala me mala bes mala me pênce nefer in mala me pênce nefer in ê were ev ev hinda ev hinda eshabiye ve bavê wan e Melko e ev Evdila ye ev Evdila ye ev Esma ev Kerîm e ka Esma ev Evdila ye ev Eveş Ezîz e, eveş Ewnî ye. Eveş Hekîm, eveş hek û rêwan e bes. Eve piştî wan seyarê lê day. Eveş daka wan e. Eveş daka wan e. Kulka çû beşa. Eveş daka wan e. Bendeş malekî biçin. Dê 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 ku mirov mînî te ne. Bes elhemdulillah şukur bo Xwedê heta vê gavê em ser bilindîn heta vê gavê em ê timayê. Em dim bêçikê dixwe feqîr de hikê sê çar maleke ma hikê hinûke bi xirwe bi rehm bûn gelek bes ku mirovêt me girtin bû îqtîsad yek bû kul bû xelek hew ker bû hew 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 heme gewan çû hew rehm û hew îman xir gewê mirova çûn hew bereket gewê mirova çûn yanî av li me birî kehreba li me birî sê sala em ne timabûn ne timerdî bûn. Sê sala dûwayê xas wa min destê pîrejinekê di mezin qirve bûn. Gotê babo hona qetiyêtin. Hesin desta be xwe da şor nekin dive bêçike ji xir nemirin. Hesin bi xwe şol ken. Wela camêra di hestin çin bi xwe çine perdê şolê. Sê jin vê kira çar jin vê kira. Yê di dere ma şol dike di ziraete. Çûne şola xaniya sê qatiyê çar qatiyê belûka da beng. Pênc dînara bû, pênc dînara bû da çîna şola xaniya hespê de heta vera belûka bayne sê qatiyê çar qatiyê da şolken hêvare saet çar pênc da êne secadê sê saeta secadê bin ka kî camêrdê beselmanek dê me teve hindek cab xwedê heta saet nehê şevê em secadê bû da hêne ve ku biçikêt me yê nivistî saet çarê spêdê melay bang neda çîne masterê xwînî ka kî dê me be dê dige felayê çîn dê dige tirkomanê çîn dê dige erebê çîn hezar beselman Xêrxwaz zor baş bûn da bênê xişka min xwe hêcis neke netirsin dêngo beyne şolê dê parêngo deynengo da hêvara sindoqeka temota dane me da xiyara dane me bû biçikê xwe înî nebe hindek li quşta be de bi xwe çine hevlêrê çine ziraeta de çine mehmela çine dewa cin û tiştê wex heyek bi xwe çû şolekê yanî bi dir wê spî ser bilindî heta vê gavê me biçikê xwe bi xwe bi canê bi xwe dan kirde. Hezar car şikur, hezar car şikur. Îşila serokê me dê hezar salî bîtin. Îşila emrê wê dê çî tev 14 saliyê. Nexwe eciz ya me dîte, xema me dîte, ha çine çine. Do çîne şolê, do esker vdû me rahên, do me girin, do bên dê ku şol ken. Ê babo me çi sîlah vênîn, bi xwe tûrê silah kirin ser me bû. Xwedê cilkên me bi erdê vednûsiyane. Xirgîne cem de cilkên me bi erdê vednûsiyane me. Esker hatine me got yela heng de şol kenek Barzanî yela dey wer hev ez hefsê de em berdin hefsê kerdî em bo ki hereb çûbûne şolê gotê Macîd wela em têra de hefsê de bûne hata pişt derkê gotê welayê yan dê min kujin hinûke yan dê bi jinane berdin jinên feqîrên bê zelaminê bixatiya şolê ma çi kirdiye çi sîlah bê got şerên got kiriye eyb nek jina bigire saet 12 şevê em berdin ji hefsê feqîr em dixwin ko terekterê kirdin we mirovê ereb yê perdê bû em dixwin ko terekterê kirdin em îna nefxweş te ev cam neturim çîn ez şolê ji qewî da me girin duwe xelk bi xwe çi hevlêrê ço miemela çona dewa cin û tişta xelkê hevlêrê zorê baş bû Wellahî ez çûme Hevlêrê min heşt roja çûme şola xaniya. Min bilûk birtine sê qatiyê çar qatiyê ez heşt roja çûme şola xaniya. Xeso min gotê dayê di hesta re kîleka şekirê bikere dê bû bêçûka bi senanê werkin de bêçûkê me nemirin. Kîla şekirê bi çar bîsta bola min kerê min ser re se erebanê dana ku dê di kîlo di qes baş kirin parê min hindek zêde bû. Wela hot keme ku eskerekî pişt min. Wela rast desta vê te elagê min bi erde dade şekirê min rijiya. Sahibê erebanê çav kene min gote min xîşka min xar te bûne geracê here neke te ji bigirin. Wela ez çûm sahibê erebanê vdû min re hat ku hinde qespeyê te elagekî kirde gote xîşka min xwe êcis neke. Min gote qespê tîna here bi xwe sê çar rojekî de here şoleke xwedê çêke. Gote hatiye fevlîrê ez gote hindek şekirê peyda kem. Wela ez çûm eve. Xaswa min ha got dayê te çil we parey kir? Te bo şekir nekirî? Min dil nehêla bê min. Eskero şekir ji min wergirt li min rêt. Min gotê da êcis nebîtin. Ha gotê dayê te çil we parey kir? Min gotê ma tê xemê hel negire. Min qundirekan we hey. Ez sibe dê çim firoşim. Dê bo biçûka bi şekir dem xemê hel negire. Gotê bi rast a? Min gotê erê min qundirekan we hey. Dê çim firoşim. Dê bo biçûka bi şekir dem. Gotê biza ez ê sibe çim te here şola xwe ziraete. Wala min qendra xwe û destê xeswa xwe na spêdê çû Hevlêrê sê kîlo şekirê pê pêlavê kerê bûn. Qemî hindî ji pê nehat û bes hezar dikandar xêrxwaz bûn. Yanî xwedênas bûn. Zor çav li me bû bes bi eskera nediwêrin tişt bidane me. Wala Qodiya rûna pênc kîlo, kîloyek bû da veşêrin bin xwe re veşêrin da çav kene jinê me da bên her ne geraca her ne bûn got tiştê nîne wêrê. Ferdê harde bi sed dînara bû bi sed dînara. Mirovekê îna vi du me re îna ez û jintiya xwe bûn û dişa xwe bûn em sê jin bûn. Gotî xişka min bûn got ferdekê harde îna bi xwe bi nîve bikin hin kersê. Me hezar ca got Xwedê xêra te binivîsî. Xelkê Hevlêrê zor zor çavê xwe yê da me. Da bên herin bi xwe werine nik me kelê bikin cilkê xwe bînin bi şon bixwe li Hevlêrê. Quştepe ji dûr bû. Av nebû nik me. Av û kehreba xir berrî bûn. Xir baloe xir dabûne benîza xir şikandibûn tişt xir xirab kiribûn. Vêca êkê digotê Hecî Xidirî Soranî bû. Em tenişt gundê bû, tenişt Quştepeyê bû. Karê ser bû, vêca bi xwe ziraet kiribû. Şevê hesta cokek ho lê da, lê da, lê da heta tête nik min cemîeyê, tête nav min cemîeyê me. Zagiya ho lê girê da, av bin giyayê vetat hate wêrê me bi xwe kurdik kolî bû. Gotê zap rojê nêne avê bi şevê werin. Em şevê de çîn badîlokê ho bi xwe goska keyn înî neve da be çikêt me nemirin. Bi xwe wê avê vexwin çi av nebû. Da çîne nehiyê avê, çîne nehiyê êrek û çîne çîne balakiya. Teneke li semêlê me bû em da hêkeyê ku eskerê dû me tê. Tenekê me ji me hergê tu ding û bi erde da da. Teneke li me şikan da hêne ve da hind eciz bîn da hind eciz bîn. Da cilkê dixwe di navê kinî çîne hevlêrê yekê nasyar bû. Da çîne mala wan bi xwe cilkê dixwe şûn serê di biçikê dixwe şûn. Erê wela em sed cayê çi hevlêrê me hind erîzê dinivîsî. Rojekê em heşt jin bûne em çûne hevlêrê me erîze nivîsî me gotê bira bi me hop nivîse yanî ku hewce nebe em dev biaxivîn. Me gotê em diçîne maca Elî Kêmya loke say. Çûne Kerkûkê gotê wela Elî Kêmya lêre niye. Roja paştir em çûn gotê wela mêvanê te ya siyê em çûn hewê got erîzê te me ji me wergirtin heke vê hodê bî em pişt vê derkê bîn derko vekê dibû me dît. Erîzê me birdin berayê danin gotê jinê Barzaniyê tateyê dibin em hez dikin ka mirovê me mane nemane em tiştekî li mirovê xwe bizanîn. Wela hêvke de erîzê me gote herese bêrê do hew jin çi nexwe min mirovê tan ku bezir kirine dê wanî şi we bezir kin. Wela hew mirov hat gotê xardan xwe pavên her neve zûne xwe dê hin goş girin wela em çoy neve. Gotê Ednan Xeyrela yê mirde. Teyara wî ya kefte em hestin em em dik dimen şoyê jina çûne Bexda taziyê. Me got eh qemê Xwedê bênê ve Barzanî ne. Yê tatiye taziyê nefûsê me vexwendin bênê ve Barzanî ne. Sedam û ke se tibke xatira me erîze ji dike nivîsîn. Tibke xatira gora Ednan Xeyrelay ku mirovê me aşkera bin çi mabin û çi nemabin. Ti bo me aşkera key. Wela çi bo me aşkera nekir em çûne taziyê hatîne ve roja heftê çûne ser ziyaretê Ednan Xeyrelay. Me gotê Sadomûkî cî çi em bi ecele çûne Hevlêrê me erîze nivîsîn. Me erîze şeş heft erîzek nivîsîn û çûne ser ziyaretê Ednan Xeyrelay. Nêzîkê 15 jina em çûn çûne ser ziyaretê Ednan Xeyrelay. Me erîzê xwe sedan û Sadomûke se hate wêrê. Erîzê me vexwendin gotê her nebe belê em ji wêrê hat bûn. Em newêrin wêrê bîn wê gavê ka ew wêrê. Me sayê qêt me li wêrê mabû nexwe em ji wêrê hatin. Gotê bêrê hew baş ez di neçîtê bo henêr me ve. Yanî dê cabê bo henêr me ve çi mabin û çi nemabin. Ez dê bo henêr me ve. Erê wela em hindê li dû geriyayê. Ku êkê got bi mirovê tengoyê ti mayê xemê hel negirin. Em qemî 20 roja bi wê qisê ve hewiya bûyîn. Hindekî ji da bên xişka min wela me mirovê tengo dîtin. Birdin hefsekê kirdin hefsa Ebû Xerêb ya dûr. Birdine sehrayê çar nêzîkî heşt saeta ji cadê dûrtir birine sehrayê. Yanî hewê dixtor dixtorê Sedam û ke say hatine nav de xîn jê kêşa hewê cihil. Xîn jê kêşa we mala dît bûn hewê cîranê tu hefsê. Ew pîrejina hingî ku nîşa mirovê me day gotê mirovê tengo têre kiribûn. Gotê wela dixtor hatine nav de gotê ez hew Ranav keftin gotê xîn jê kêşa wê bixînê merde kefte wêrê. Gotê hindeka da çûn girê dan gotê da seya berdenê. Gotê da seya berdenê hep saxî da xwin we mirova. Yê dîkeş gotê heşt roja niha roja tu wêrê dabûn. Piştê hingî şevê siwar kirin berdin vêca yê hefare lê da gotê da bi saxî sê sê çar çar da di bin erdê vekin şoferê ji di axê ser de tin hefare ji da bi ser re çî de. Aha da ho cab da wef me. Nexwe mama em di çi lê zanîn me çi çavê xwe nedîtine bes. Hezar ca hezar ca Xwedê xêra Mesûdê binivîsî. Xemek jê tat eciz yek lê tat wan ev yê têre bûn ew xir yê têre bûn yê terîrê bûn lew Mesûdê gotê diyana re ben terîr re ben gotê nav min cemî re bi sivirînin benewîrê ere le çend car çime ser mixberê çime nav enfala min mirovê xwe dixewê dît. Ez rast çûma ser ser çûma seekê rûniştim min cem min dixewê dît gotê ez hewim xir cara were wêrê. Min dixewî digotî hewê sere sere hew ez im. Herê wila. Zor ca Xwedê xêra me ez xwedê binivîsî bû me mixber diyar kir. Dilê me ji pîçek bê ferah bû me îsrahet bi xwe kir. Dijmin ji me ve bû. Na wilo heta vê gavêj heta vê gavêj em ji bîr nakin. Heta em îş dimirîn em wê eciziyê ji bîr nakin. Wê hefs û zîndana ji bîr nakin. Heta heta em ji bîr nakin.